چەکدارên rejîma Sûriye û hevalbendê Rûsî li Bakurê Sûriyê bêhtir ji 14,000 bingeh tenê di salekî de armanc kirine. Berevaniya sivîl ya Sûriyê ragihand ku çekdarên rejîma Sûriye û hevalbendê Rûsî 14,386 bingeh li Idlibê û Helebê û gundewarê Hemayê armanc kirine ku ji wê hejmarê çekdarên rejîma Sûriyê 11,622 bingeh armanc kirine û hevalbendê Rûsî 2,405 bingeh armanc kirine. Ku 111 dibistan, 83 bazar, 64 navendên bi ser berevaniya sivîl, 48 mizgeft, 31 nixweşxane, 22 firin û 18 kamp hatine armanc kirin. Çekdarên rejîma Sûriyê bi piştevaniya Rûsya û milîsên Îranê êrişê deverên dibin kontrola grûpên çekdarên bi ser opozisyona Sûriyê di sibata 2019 de kirin. Di encama wan şer û pevçûnan de rejîma Sûriyê gundewarê Bakurê Hemayê û hejmarek ji gundewarê Rojavayê Helebê وەکو عەندان و حریتان هەروەها دەڤەرên استراتیجî وەکو خانشێخûn Meعرەتû Neعمان li gundewarê Başûrê Idlibê û Seraqib li gundewarê Rojhilatê Idlibê kontrol kirin. û piştre kontrolê li ser rêya M4 ya navdewletî kir û ew şer û pevçûn piştî rêkeftina agirvesteya navbera Rûsya û Tirkiyê de di 5 meha borî bi dawî hat. Lê li gorî ku Rawangeha Sûriya Mafên Mirovan berîniha ragihandiye ku bi awayekî rojane rêkeftina agirvestê ji alî çekdarên rejîma Sûrî ve lê devera kêmkirina asta şer têbin pêkirin. Herweha û li gorî Ofîsa Hemahengiya Karûbarên Mirovî ya Bisernetewên Yekgirt ve Goptenê ji meha berçîleya 2019 de ta rêkeftina agirvestê di encama topbarana çekdarên rejîma Sûriyê 981,000 kes li Bakurê Rojavayê Sûriyê derbî derbûn.